meha pembehî ya hijmendkirina ji penceşêra pêsîrê, Heyva Sora Kurd bi hevkariya Desteya Tenduristî ya Kantona Cizîrê û Weqfa Jin dest bi kampanyeke hevbeş di bin dirûşmeya Naskirina Zû Jiyaneke Nû ye dike. Bi armanca belavkirina zanist û hişmendiya civakê li ser giringiya tesbîtkirina zû wekî gaveke bingehîn ji bo parastina tenduristiya jinê zêde bike, ev kampanya ji rêzeke çalakî û dersên hişmendiyê pêk tên ku bi zincîreke ji semînerên navendî dest pê dike. Di nehê cotmehê de li navenda Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo, di 15 cotmehê de li Dêrikê û semînerek li Nexweşxaneya Gel a bajarê Hesekê dê bê lidarxistin. Her wiha komîn, kamp û navendên tenduristiyê li deverên cuda ên herêmê bihewîne da ku peyama wê bigihêje beşeke herî berfireh ji jin û civakê. Ev kampanya hevpar ne tenê çalakiyeke hişmendî ye, ew peyameke mirovahiya kûr temsîl dike ku balê dikişîne ser jin ser ku jin jiyana malbat û civakê ne û bêyî wan jiyan tune ye. Bi xurtkirina rola wan û bihêzkirina wan ji bo parastina tenduristiya xwe, em hemû tekez dikin ku tenduristiya jinê stûneke bingehîn e ji bo avakirina civakek hevgirtî û tendurist. Em tekez dikin ku şopandina zû xeta yekem a parastinê li dijî penceşêra pêsîrê ye û hişmendî çeka herî bihêz e ji bo parastina jiyanê. Di duê cotmehê.